Niha birêz Izedîn Salih ku Rêveberê Cîbicîkar yê Komeleya Hevdestî ya Qurbaniyan e û di heman demê de endamê Encûmena Şêwirmendî ya Dezgeha Serbixwe ya Windabûyan li Sûriyeya ser bi Netewên Yekbûyî mêvanê me ye ji Berlîn li gel me ye. Keke Izedîn tu gelekî bi xêr hatî spas tu mêvanê Rûdawê yî. Gelekî spas, spas xweş te û temaşevanên Rûdawê re. Berî her tiştî pîroz be ku tu bûye endamê vê encûmenê, hêviya serkeftinê ji te re dixwazim di karê te de. Ev sazî saziyeke ser bi Netewên Yekbûyî ve ye. Karê herî li pêş yê vê saziyê dê çi be? Gelekî spas carek dinê. Ev dezgeha serbixwe ya navneteweyî ji bo windabûyan li Sûriyê di Hizêrana sala 2023 de hat damezrandin ji aliyê Neteweyên Yekbûyê ve. Karê li pêşiya wê ji bo windabûyên li Sûriyê ew e ku karê wê ye sereke ku li kesên windabûyî li Sûriyê bigere, tevahiya kesên ku li Sûriyê yan ji ber şerê Sûriyê winda bûne, çarenivîsa wan kesana eşkere bike, kesên ku ji wan girtî bin wan li malbatên wan vegerîne, têkiliya wan û malbatên wan bi hev re careke din girê bide. Her wiha Xwedê neke kesên ku jiyana xwe ji dest dabin, termê wan bi keramet li malbata wan vegerîne da ku bên bin axkirin. Her wiha karê wê yê sereke yê duyem ew e ku piştgiriya malbatan bike, alîkariyê ji malbatan re pêşkêş bike çi di gera li zarok û keçên wan de çi jî di rewşa wan ya giştî de. Ji ber wê ev dezgeh hatiye avakirin, ev e karê wê ya ku wê ji bo windabûyan li Sûriyê bike. Kak Ezedîn, yanî li gorî wan belgeyên li ber destê we, hejmara windabûyan li Sûriyê çi qas e? Belê hejmarek piştrast ji bo windabûyên li Sûriyê heta niha tune ye. Lê li gor belgeyên li ber destê me û li gor serjimêriyên ku rêxistinên mafê mirovan ji destpêka şerê Sûriyê heta niha Belge kirine, zêdetirî 130,000 kesên windabûyî û girtî yên ku çarenivîsa wan ne diyar li Sûriyê hene. Ewana ên ku tenê winda bûne yan hatine girtin yan malbatên wan tiştekî li ser wan nizanin, ji piştî ku şerê Sûriyê dest pê kir di 2011 de, tê bîn tê pêşbînîkirin ku berî wê jî ji salên heştêyî û di pişt re jî bi hezaran windabûyî li Sûriyê hebûn, lê bi giştî zêdetirî 130,000 kes Dê malbatên wan tiştekî li ser wan nizanin, ew ê ji nava karên vê dezgehê bi ku li wan bigere. Yanî xuya ye ka ji vê hejmarê çend ji wan mêr in, çend jin in, çend zarok in? Hejmara mêran û jinan û zarokan ji nav ev hejmara ku tê behskirin ne diyar e, lê hejmara herî mezin yan rêjeya herî mezin ji kesên windabûyî li Sûriyê mêr bûn, bêhtirên wan ên ku di ji aliyê him rejîma Esed ya berê ve dihatin girtin û winda dibûn yan jî ji aliyê aliyên din yên şer wekû rêxistina DAIŞ'ê, wekû Artêşa Niştîmanî ya ser bi Tirkiyê ve û wekû aliyên din yên ku di nava şerên Sûriyê de destê wan hebû. Her wiha bi hezaran jî yan jî bi sedan jî ji wan kesana kesên ku ji ber sedemên din yên girêdayî şerê Sûriyê winda bûne wek kesên ku di deryaya de wenda bûn, kesên ku li ser riyê penaberiyê û koçberiyê wenda bûn. Evana tev de jî divê ku Yanî ev jî di nava wê amarê de ye, ew ên ku li ser rêkên koçberiyê çarenivîsa wan nediyar bûye, ew jî di nava amarên giştî de ye. Belê bêguman tevahiya kesên ku li Sûriyê winda bûne yan ji ber şerê Sûriyê winda bûne, kesên ku bi xwe welatiyên Sûriyê bin yan jî welatiyên biyanî bin jî ku ji ber wî şerî winda bûne tev de di nav vê amarê de ne û tev de jî di bin berpirsyartiya vê dezgeha Neteweyên Yekbûyî. Peywendiya we li gel hikûmeta Sûriyê çi ye ji bo zanîna çarenivîsa wan? Jixwe ev dezgeha navneteweyî dema ku hat avakirin hîn rejîma Beşar el Esed desthilat bû li Sûriyê. Rast e. Wê alîkarî û mikurhatin bi vê dezgehê nekir. Destekê alîkariyê neda wê ji ber wê dezgeha navneteweyî ya windabûyan li Sûriyê ji Cinêfê ji derveyî Sûriyê kar dikir. Destpêka damezrandina wê. Piştî ku rejîma Esed li Sûriyê hat rûxandin bêhtirî carekê Dezgeha navneteweyî û tîmên wê serdana Sûriyê kirin, serdana Şamê kirin. Hikûmeta nû yan a demkî li Sûriyê hevdîtin pê re pêk anîn. Civaka sivîl, kombendên qurbaniyan her wiha malbatên windabûyan jî û gelek kesên çalak û akter li Sûriyê dîtin û niha jî plana xwe ji bo gera li ser erdê yan li hundirê Sûriyê pêş ve dixe û li gor wê jî di rojên tê de gerek e ku tîmên wê li ser erdê jî him li Şamê him li deverên din ên Sûriyê yan jî li deverên li nêzîkî Sûriyê yan li derdora Sûriyê jî kar bikin ji bo ku bigihên tevahiya malbatên windabûyan ji ber ku ne tenê malbatên windabûyan li hundirê Sûriyê hene. Gelek malbatên koçber yan jî ên ku li deverên din in ji vê dezgehê tê xwestin ku karibe bigihê wan jî, alîkariya wan jî bike û li zarokên wan jî bigerîn ku windayî ne. Daxwazên we ji hikûmeta Sûriyê çi ne? Daxwaza herî sereke ew e ku alîkar bin bi dezgeha navneteweyî re ji bo ev dezgeh karibe karê xwe bi serbestî bike, bigihêje tevahiya zindaniyan yan jî gorên komî yên ku dibe ya tê pêşbînîkirin ku bi riya wan çarenivîsa gelek kesên windabûyî eşkere bibe. Ev yek ji desthilata nû li Sûriyê tê xwestin. Her wiha ji aliyên din jî yên şer tê xwestin. Dema ku Neteweyên Yekbûyî ev dezgeh ava kir di 2023 de, di biryara avakirina wê de ji tevahiya aliyên pêwendîdar hat xwestin ku alîkar bin bi vê dezgehê re, ji nav wan hikûmeta Sûriyê û aliyên din yên şer, dezgehên Neteweyên Yekbûyî yên din, welatên ku destê wan di şerê Sûriyê de heye, rêxistinên civaka sivîl û kombendên qurbaniyan, çi aliyên pêwendîdar heye, ji wan hat xwestin ji aliyên Neteweyên Yekbûyî ve ku alîkar bin bi vê dezgehê re. Hem hevdestî gelek kar û xebat li ser vê yekê kiriye û niha jî li cihê tenî nû. Hûn ê ji bo girtî û revandiyên Efrîn û Serêkaniyê çi bikin? Bêguman girtî û revandî û kesên binçavkirî li Efrînê û Serêkaniyê û li deverên Sûriyê yên din jî tev di di nava karên vê dezgehê de tên nuxmandin yan jî tên retandin. Ew ê li wan tevdan bigere. Wekû min got, ev dezgeha navneteweyî wê li tevahiya wendabûyên li Sûriyê û ji ber şerê Sûriyê bigere. Çi kesên ku li hundirê Sûriyeyê hatin windakirin yan girtin, çi jî kesên ku ji ber şerê Sûriyê ta ku ne Sûrî bin jî tên di nava karê wê de derbas dibin wekû jinên Êzidî yên ku li Şingalê hatin girtin û dûra li Sûriyê winda bûn ji aliyê rêxistina DAIŞ'ê yan jî gelek kesên biyanî yên din jî dê ev dezgeh li wan jî bigere û ji nav wan jî kesên Kurd yan jî kesên ku ji aliyê Artêşa Niştîmanî ya Sûrî ve yan jî berî wê DAIŞ'ê ve yan jî ji encama êrîşên Tirkiyê li ser herêmên me wekû Efrînê û Serê Kaniyê û dagîrkirina wan deverana jî kesên ku di wê heyamê de jî wenda bûne ew ê jî beşek ji karê me bin û dezgeha navneteweyî wê li wan jî bigere û bixwaze ku wan li malbatên wan vegerîne. Ti amarek ji ber ku komeleya we gelekî li Serê Kaniyê û Efrînê ser binpêkirinan kar kiriye, niha jî li vê saziya Netewên Yekbûyî. Ti amarek li ber destê we heye ka çend windabûyî li Efrîn û Serê Kaniyê di van salên dawiyê de hatine tomarkirin? Ji destpêka êrîşa Tirkiyê li ser Efrînê û dagîrkirina wê di 2018 de heta bi niha bêhtirî 10,000 kes li Efrînê, Serêkaniyê û Girê Spî li ew deverên ku Tirkiye êrîş lê kir hatin girtin. Hinek ji wan bo demên dirêj windayî man. Niha piştî ku gelek kes ji wan li malbatên xwe vegeriyan yan jî piştî bi salan yan bi mehan serbest hatin berdan, Îroj heta niha bi sedan kes heye. Derdora ji 500 heta 1000 kesî heye. Hîn çarenivîsa wan ne diyar in. Gelek ji wan di destpêka wan êrîşana de derdora sed kesî ji wan bo Tirkiyê hatibûn veguhestin. Di zindanên Tirkiyê de hatin sizakirin û dadgehkirin û hinek ji wan jî heta niha malbatên wan tiştekî li ser wan nizanin. Ne dizanin sax in yan mirî ne, ne dizanin li ku ne, ne dizanin çarenivîsa wan çi ye. Ez gelekî spasiya te dikim Birêz Îzzedîn Salih. Rêveberê Cîbicîkariyê Komeleya Hevdestî ya Qurbaniyan û Endamê Encumena Şêwirmendiyê ya Dezgeha Serbixwe ya Windabûyan li Sûriya ser bi Neteweyên Yekbûyî ve ji Berlîna paytexta Elmanya tu mêvanê me bûyî. Tu gelekî bi xêr hatî.